Li Enqere paytexta Tirkiyê li navçeya Altindagê şeva dehê Tebaxê li parqekê di navbera du grûbên ciwan ên Tirk û Sûrî de alozî derketibû û du ciwanên Tirk ji aliyê koçberekî Sûrî ve hatibûn birîndarkirin. Û piştî ku ciwanê Tirkiyê bi navê Emîrhan Yalçin canê xwe ji dest da, hejmarek zêde ji welatiyan li dijî hebûna koçberên Sûrî derketin kolanan û hin komên nîjadperest jî êriş li dikanên koçberên Sûrî kirin, xanî û kargehên penaberên Sûrî hatin talankirin û wesayîtên wan hatin şewitandin. Derbarê wê êrişa li ser penaberan de dam û dezgehên civakî, rêxistinên ked û demokrasiyê bi daxuyaniyeke çapemeniyê ew êrişên li ser penaberan bi tundî şermezar kirin û bang li hikûmet û partiyên muxalefeta Tirkiyê hate kirin ku dev ji zimanê dijminane yê dijî penaberan berdin. Uluslararası sözleşmeler ve insan hakları hiçe sayılıyor. Bölge sorunlarına askeri müdahaleler, çatışma temelli politikalar bölgedeki kaosu derinleştiriyor. Milyonlarca insanın yerini yurdunu terk etmek zorunda kalmasına neden oluyor. Hükümetin yarattığı nefret iklimi Türkiye'deki mültecileri hedef haline getiriyor. Oysa Türkiye hükümeti komşu ülkelerden topraklarına ulaşan insanların mültecilik hakkını tanımıyor. Türkiye hükümetinden insan hakları evrensel bildirgesinin 14. maddesini uygulamasını talep ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti 1951 Cenevre Sözleşmesi'ne coğrafi tarihsel kısıtlama koymuş, 1967'de sadece tarihsel kısıtlamayı kaldırmıştır. Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin coğrafi kısıtlamayı kaldırmasını, mülteci haklarını tanımasını Li gorî doçent Doktor Başak Yavcan jî ku ew bi salan e li ser penaberan lêkolînan dike, taybetî li bajarên ser sînor û li Stenbolê di navbera gel û penaberan de rewşeke aloztir heye û bi zêdebûna bûyeran dibe ku Tirkiye careke din vekirina deriyên sînor bîne rojevê û ev yek jî dê rageşiya navbera Tirkiye û Ewropayê de zêde bike. Biz yaptığımız kamuoyu anketlerinde, saha çalışmalarında e, Suriyeli halk ve yerli halk arasındaki e, sosyal mesafenin çok yüksek olduğunu görmüştük. Birbirleri, ya özellikle e, yerli halk Suriyelilerin varlığından memnuniyetsizlik belirtmiş, irtibat kurmak, çeşitli temaslarda bulunmak konusunda e, çekinceleri olduğunu ifade etmişlerdi. İşte komşu olmak olsun, okulda çocuklarıyla aynı sırayı paylaşmak olsun. E, bundan rahatsızlık duyduklarını belirtmişlerdi. Bu süreçte e, elbette bizi sevindiren bir şeydi. Bütün bu yüksek rakamlara rağmen, yüksek sayıdaki e, Suriyeli sığınmacının e, Türkiye'de bulunmasına rağmen Her wiha ji ber peyamên neyênî yên li ser medyaya civakî û ji ber daxuyaniyên çapemeniyê yên partiyên muxalefeta Tirkiyê yên weke CHP û Partiya Îyî dijî penaberan reaksiyon dest pê kiribû. Heta piştî ku şaredareke CHP'ê gotibû ew ê ji penaberan deh qatî zêdetir parê awê bistînin, li ser medyaya civakî kompanyayek ku em penaberan naxwazin hatibû destpêkirin. Vural Erişmiş. Kurdistan 24, Enqere.